Çarşema we bi xêr bînerên Çarpel Medyayê. Îro dîsa çarşem e û ez û mêvanê xwe û hûn em tev bi hev re ne li ser bûyerekî ku di dîroka Kurdistanê de hem taze ye û hem jî giring e. Bûyerekî şaristanî ye, bûyerekî pêşketî ye û bûyerekî gelekî ku ku bi salan e, deh salan e, sed salan e ku di bin destê dagirkeriyê de ne, biryara serxwebûna xwe dan. Ji bo wî jî ku di nav dinya cîhana pêşketî de mafê herî demokratîk û herî ku xelk pê razî ye ku ji aliyê Neteweyê Yekgirtî ve hatiye qebûlkirin, ji ew ê Nilson ve hatiye qebûlkirin û ji destûra ku li başûrê welatê me 2005 de li gel Iraqa Federal ku hatiye îmzekirin mafê wan ê referandumê ji bo bi hev re jiyanê ya jî serxwebûnê hebû. Sê sal pêş ne 25 Êlonê xelkên Kurdistanê 73% çûne ser sandoqa û ji bo qedera xwe dengê xwe dan 93% wî doza serxwebûnê kirin ji bo serxwebûna welatê xwe, ji bo serxwebûna xwe, ji bo serxwebûna çand û hunera xwe, ji bo serxwebûna axa welatê xwe li parçekî welatê wî be jî doza belêniya serxwebûnê da û eva jî di cîhana pêşketî û cîhana hemî dinyayê de nav û deng da. Mixabin piştî wî gelek tişt qewimîn. Em ê niha li ser ji destpêkê heta dawiyê em ê bi mêvanê xwe Radwan Badînî ku mamosteyê beşa ragihandinê li Zankoya Selhedînê mamoste ye, em ê bi wî re ez ê pirs bikim, ew ê bersiv bide, hûn ê pirs bikin, ew ê bersiv bide, em ê bi katê me ku 40 45 deqe ye, em ê bi hev re biaxivin. Mamosta Radwan Badînî gelekî pirtûkên wî yê siyasî, gelek pirtûkên wî yê çîrokê wî hene, gelek wergerê wî hene û em a bêjin bi sedan nivîsê wî hene li ser helbet qedera gelê Kurd e, li ser jiyana gelê Kurd e, li ser pêvajoya dîroka gelê Kurd e. Mamoste mirovekî çalak têgihîştî û jihatiye. Ji bo wî jî em ê îro bi hev re referandûma Kurdistanê ez dibêjim, her çend merkez başûrê Kurdistanê be ku ku seranserê Kurdistanê û hemî cîhanê çiqasa Kurd lê hebûn hemî ji bo wî referandûmî kar kirin û Kurd jî wisa çûne ser sindoqa û dengê xwe belênî dan. Em ê niha li gel mamoste tiştên tê de biaxivin. Em dixwazin bi awayekî akademîkî biaxivin. Ji bo wî jî em ana ji mêvanê xwe Redwan Badînê re dibêjin mamoste tu bi xêr hatî, ser sera ser çava hatî û em gelek spas dikin ku te daxwaza me qebûl kir û îro li vir î. Gelek gelek spas êvar baş ji te re, ji hemû bîneran re û ji hemû kesê ku wekû me bi wek wek bêje vê yadgariyê ji nû ve zindî dike, bi bîr tîne û dersa jê derdixîne. Gelek gelek spas jî ser vexwendina we ji min re. Ez hêvî dikim ku tiştê ku em îro behs bikin bi dilê bîneran be, kêmek be jî wek bêjê em wan helwesta wan, wan pirsê wan em karibin hinekan ji wan wek bêjê welam û bersivê wan bidin. Gelek gelek spas mamosta ser vê pêşkêş. Belê mamosta em em hema ji pirsa xwe dest pê bikin. Di welat û nav xelkên pêşveçûyî de mana referandûmê çi ye û referandûm ji ku û ji kengê çawa dest pê kiriye? Referandûm gotinek latînî ye. Bi zimanê latînî yan bi bingeha zimanê fransî û îtalî. Portugalî gelek ziman wek bêje ji zimanê latînî derketin. Mana wek bêje gişt pirsîn e. Pirsîna miletê, gelê li ser kêşeyekê, ser problemekê, li ser wek bêje kar û barekî gil ji tê xwestin raya giştî, raya hawelatiyanî mesela herêmek be, navçeyek be yan jî welatek be, seranserê welatek be tê wek bêje cîbicîkirin, tê rêkxistinkirin. Li mêjûyê de cara yekê em bêjin karin bêjin qirnê 16 de li Swîsra peyda bû. Bi taybetî gelek jî giring bû wê çaxê ji bo dan dan wek bêjin nîşankirina qedera miletê kantonê ku li Swîsra hene vê dema nêzîk. Li gelek welatan tê wek bikaranîn wek çareyekê demokrasî bo wek bêje çareserkirina kêşeyê ku problem li ser hebin ku rayê raya giştî yan ji raya hawelatiyan li ser ne yek be. Îja bi eslê xwe ji vê hatî wek bêje mana wê wataya wê rastê xwe wek bêje naskirina arezû û îrada miletekî li şwênekî be yan li heremekê be ji bona kêşeyekê ge wek bêçarenûsaz be ji bo gişan kêşeyekê gewre be kêşeyekê mezin be ji gişan re wek bêje kêşeyekê mezin e. Îja referandûma li gelek welatan çêbûne û yanî yekê ji van wek bêje çareseriyê herî demokrasî ye. Em mere kar bêje li gelek welatan em pêwîst nake mere hemû wek bêjin mêjûa lê ev kerem Belê mamoste ême jî wek Kurd taybet Başûrê Kurdistanê di destûra navbeyna Iraq ya jî Iraqa federal da ew mafe tê de heye ke rojekî ege me nekariyan bi hev re bijîn em dikarin referandûm bikin û tu zanî nêzîkê 86 266 56 76 metre çargoşe erda Kurdistanê ye ku ji yekî ji vana 55% wî li dervayê maye û ji bo vî jî û bi giştî ku van salên dawiyê Iraq hikûmeta merkezî navendî ku hema hema bêje hemî mafên Kurda dixwastin hêdî hêdî bibirin. Kurd jî êdî biryar dan gotin ême em wiha nikarin bijîn em ê biçin ji xelkê xwe bipirsin û em ê biçin referandumê biçin lêpirsînê. Lê li ser wî dîsa jî dewleta Iraqê Hem aliyê destûrî ve û hem jî mehkeme wan biryar da gotin hûn nikarin referandûm bikin û hikûmet jî bixwe li dij derket çû bi dirawseyê xwe re peymana çêkirin ew kê leşkerî çêkirin eskerî çêkirin zan çi çêkirin. Kurd mafekî wan hebû ku tiştek wisa bikin. Lê çûn Li dawiyê jî dewletên dinyayê jî qebûl nekirin û Kurd jî qebûl ne çiya Ereb jî qebûl nekirin û dirawse jî qebûl nekirin. Sebebê vana em dikarin hinekî behsa wan bikin paşê jî ez ê werim pirsê xwe din. Baş. Bêguman yanî sedemê ê pêşîn ê ewil ji ne pejirandina referandûmê ji alî dirawsê me de cîranê me de Ji hemû kesî re eşkere ne. Weko çawa mafê me yê herî siruştî, herî besît, herî ewelî ku qebûl nakin, her wiha ji mafê ê ku em pê tê de serbixwe bin û em karibin wek bêje bi arezûa xwe di welatê xwe de serbest û serfiraz bijîn, ewa hanê yanî hemû kesî teqrîben têbînî dikir. Yanî wek bêje bawer dikir ku wê îşkal çêbibin, wê problem çêbibin. Bi hêsanî nîye wê nebe. Û cenabê serok jî kak Mesûd tê bîra me ji sê roja bû berî berî referandomê li yarîgeha François Harîrê li Hewlêrê bi dengekî zelal got, got em diçin referandomê gelek kesên neyarê Kurdan naxwazin vê yekê liyaqê me nabînin, azadiyê û serbestiyê nabînin ji me re wek mafekî rewa û wek bêje rast. Lê serfirazî û wek bêje azadî bê. Bê bê wek bêje muqabil nabe. Bê bace nabe. Îca baca wê ji helbet gelek giran bû. Baca wê gelek giran bû. Hemû kes dizane nêviyê Kurdistanê 51 sedî ji erda Kurdistanê a ku berî referandumê destê Kurda de bû ji destê wan çû. Bace gelek giran bû ji aliyê em bêjin moral de ji aliyê psîkolojîk de însanê me gelek kêşeyek ket kêşeyek yekcar mezin. Van dirawsana hemû em bêjin wesîlê jiyanê ser me qut kirin. Hat û çûna balafiran bona paytexta Kurdistanê qedexe kirin. Yanî dikarîbûn ya mabû ku wek bêjî hemû rêya li ber me bigirin ku jiyana me jî rawestînin. Bi awakî zor dirindane tedexul kirin nav îş û karê Kurdistanê de û xwestin wek bêjî ew perçeyê ku heyî jî wek jê dîsê Supaya Iraqê vegerînin û ew kontrol bikin. Lê li xwe elhamdulillah ew tişta nebû. Tev wan zehmetiyana, tev wan nîşana, tev wan problemana Kurdistan dîsa serket. Lê tiştek dest nîşan kir di mêjûa xwe de ji bo hemû kesî, ji bo dost û dijminan wekî em jî miletek in, em jî wek hemû va miletê dirawse û dor û berî me, mafê me heye em wê heqê didin xwe em jî azad bijîn. Mafê we tune hûn vê wek bêje vê vê bijardê ji ber me hilînin. Mafê me heye ku em jî azad û serfiraz û serbest bijîn li welatê xwe. Û me tiştek xerîb jî nekiriye. Tenê me ji miletê xwe pirsî aya hûn dixwazin ser bi xwe bijîn wek bêjin li ser erdê xwe hûn bi xwe qedera xwe wek bêje bi destê xwe destnîşan bikin. Tiştekî xelat me nekiriye. Me xwestî tenê vê pirsê ji miletê xwe bikin. Baş e hema eynî li vir Em dizanin ku dirawsê me dijminê me eslî ne û em tev her kes jî wana zane. Lê piştî ew qasa dîplomasiya Kurd ku li li Ewropa û Amerîka û hemî dinyayê ji bo vî tiştî dîplomasî kir û piştî ku ew hemî dewletên ku behsa demokrasiyê dikin, behsa nizanim pêşvebûna ew kê dikin, behsa mafê mirova dikin, behsa nizam çi dikin. Lê piştî referand hem pêşiya referandûmê ji me re digotin nekin û piştê referandûmê jî dîsa qebûl jî nekirin. Sebebê yani eva eva tê wê maneyê ku dijminê me esas ne diravsê me ne. Dijminê me esas ew ê ku sewrê çêkirine, ew ê ku Lozanê pêkane, peymana wan çêkirine, dijminê me esas ew in û naxwazin wî peymanê jî xira kin. Cenabê we çi dibêjin? Gotinek Fransî heye dibêje chaque nation fait la politique de sa géographie. Her Her miletek siyasetekê dike siyaseta wê cografiya xwe. Em ne me hilnebijardî qedera xwe. Qedera me kêmanî salê dawî hemû kesî wek bêjê destwerdan tê dikiriyê û hiştiyê ku ew cografiya me li me teng bibe. Em nikarin bi azadî wê cografiya xwe de siyaseta a ku em dibînin pêwîst cî bi cî bikin. Ji bo xwe rêkê bibînin ji bona wek jiyana xwe yî serbest. Îja eva hanê ji yek ji tiştê herî mezin in wek te got te behsa diplomasiyetê kir. Berê tê bîra min berî ku balafirxana Hewlêrê çêbibe kêşeyekê bi qasî mezin bû. Geleka didîtin we balafirxane çêbibe li Hewlêrê tişkî zêde yî Kurd ji wan re ne lazim e. Bera herin Bexdayê, bera herin Mûsilê, bera herin bajarê dîtir û dûr heger lazim bû. Aslen nedixwestin ku Kurd û qet di hîç biwarekî ne aborî, ne eskerî, ne diplomasî me nebînin. Îja gava ku balafirxana Hewlêrê çêbû, dora a Silêmaniyê çêbû, du tiştê stratejî bûn, Kurd karîbûn di ser coğrafya xwe re wek bêjê girê dijmin neda jî di ser wan sînora re derbas be, dîsê hatûçûnê bike û dinya di bibîne, dinya ji derve bibîne. Helbet wek hûn dizanîn jî piştî bi 2003 eslan Kurda Iraq ava kir. Yanî Iraq ji bineh ji bingeh de çûbû nemabû. Yanî hem ji aliyê leşkerî, hem ji aliyê aborî, hem ji aliyê em bêjin rêxistinî ji hemû biwara de hem bi aliyê em bêjin moral û saykolojî însanê Iraqî nema hez dikir ku welatî mayê. Kurda dîsa xwedî li Iraqa hilweşiyayî derketin û dîsa ava kirin û man wek bêj dilsoz bi bîr û baweriyê xwe re û hîç xedir û xerabî bi Iraqiyan nekirin. Dîsî jî man li ser wek bêjê hemû. Ew prensîp û mebadi'ê xwe. Îja ji ber wilo jî yanî ême em kêmanî wek cenabê te got mesela diplomasiyetê baweriya min de ev pirsek gelek giring e pêwîst e em ji siyasetmedarê xwe ji şareza û pisporê xwe bipirsin aya pêwîst nake siyaseta coxrafiya xwe em biguherin em di şênekê de ne ku kes me qebûl nake. Gelo tenê pêwîst e em li ser referandomek ku em bêjin ku çû û qediya û wek bêjin amancê wê cî bi cî nebûn ev ser rê bisekinin yan jî em tiştên din têxin serê xwe bala xwe em karibin riya xwe bibînin di dahatûweke nêzîk de van kêm û kurtiyana kêm bikin, van engelana ji pêşa xwe rakin û karibin wan amancên mezinî ê miletê xwe cî bi cî bikin. Îca eva hanê pirseke wek cenabê te got jî diplomasiyeta me Pêwîstî jê bê pirsîn. Pêwîstî li li zanko û peymangeh û senterekanî lêkolîn û dwadeçûnê gerek e şareza û pisporê kurda rûnên li hevdû van tiştê ê ku em nikarin carna heyî li ser ragihandinê bêjin wan tiştan li nav xwe de gengeşe bikin, giftugo bikin, bigên hin amancan, hin Hin em bêjin çareseriyan karibin li ser hev tîfaq bikin û rêyek fireh çêkin ji bo diplomasiyeta kurdî û siyaseta kurdî a navnetewî. Di xwedê bi ziyad got bêjin elhemdulillah ew beşê em bêjin peywendiyê giştî heye li Kurdistanê. Yanî ji zû de vî karî dikin lê anha ez nizanim yanî ez nayê bîra min tiştekî goneh karibin pêwîst e em ji wan re bêjin bînin bîra wan kesê peywendîdar got, Pêwîstiya me heye bi siyasetek diplomasiyeteke nuh ku karibe wan kêm û kurtiyeke pêşî hebûn ji ber me rakin. Yanî jimarek mezin berî referandomê ji rojnamenûsan, ji şareza û pisporê cîhanê piştgiriya Kurda dikirin. Ana em li wan navan nabînin. Yanî naxwazim nava bêjim hene li Amerîka, hene li Ewropa, hene li Sovyet, Yekîtiya li Rûsyayê îro. Got berê xwe dihesibandin xwe cimatin wek dostê Kurdan, mixabin anha got wek bêje hinek Kurd dawa wan bin ket, ew jî ana gelekî wek ku pêwîst e mesela piştgiriya wan nakin. Pêwîst e siyasetmedarê me siyaseta xwe nuh bikin di vê di vê arastiyê de di vê îtîcahê de wek bêje geş bin û çalak bin. Yani tê manê em çiqas heq dibin heq bin. Çiqa mafê me dibe bira bibe. Lê eger dewletên zilhêz ku dibêjin ewanê ku me got behs kir Sewr û Lozanê ew kirine heta ewana ku bixwazin wî statûkoyê biparêzin ême referandûm û nizanim tiştê din nikarin pêş ve biçin. Yani belkî di nav xelkê de, bi nav xelkê sivîl de nizam çi de belkî dengê me derkeve lê wek statû naguhere. Ew jî tê mana ku dewletên ku dijmin ê dijminê me ew ê ew ê ku ewana niha îşaret pê kirine ne ew in, evanê ku sînor danîne, evanê ku peymana çêkirine dijmin ew in. Meriv dikare wisa bêje nizanim ba be ew kî akademîk va. Zan çawa peywendiyê giştî Peywendiyê diplomasî emrê wan wekû temenê dewleta ye. Hîna berî ku dewlet çê bibin jî hîna împaratoretê kevin. Min ana berî demekî çend rojekî min kitêba Ibn Fadlan dixwend. Ehmed bin Fadlan ê ku serdana Rûsya dikir sala 921 mîladî. Yanî ji wê çaxê de hîna ehdê xelîfata de bû ku nûnerê xwe dişandin kin împaratoriyata û dera ku karibin raya wan zanibin. Ê wa hûn çilo dibînin em bêjin îdeolojiya yan ji wek dînê îslamê hûn qebûl dikin em filan tiştî dikin. Yani bê mana ê me pêwîstî hebin ew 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 peywendiyana zindî bin. Ji hemû kesî û ji hemû welatê dor û berê me ame xurttir bi, bihêztir bi û çalaktir bi. Ê me bizanibin çi me heye li kwî de bi çi bi tê girêdan. Em hemû welat jî bi qey ser hebûna xwe yî aborî û hebûna xwe yî eskerî li wir jî hezir in di peywendiyên nêvnetewî de. Ê me ana meselan carna kêşenê mezin di orta dijminên me çêdibin, welatên ku em dagir kirine û wan welatana. Lê em ne tim hazir in ku em karibin wek bêjê sûdê û wergirin ji wan peywendiyana, ji wan kêşana, ji wan. Problem û derfetana ê ji wan kêşana ê ku çê dibin nav orta dijminê me de ya ji welatê ku em dagir kirine û wan welatê zilhêzê ku qewet. Em em pêwîst e wan hazir bin, çavvekirî bin, li bende bin. Yanî tê bîra me dîsa ez li Fransa bûm li sale notî de, not û yekê de piştî ku ew çi dibêjin Mişexta milyonî çêbû, hemû Kurd meha Nîsanê de ser çiya bûn, tazî bûn, birçî bûn. Navê çî koalîsyona nêvdewletî ji ezmana di nan ji wan da vê. Wê çaxê tê bîra min yekek ez navî nabêjim li Fransa sankî bi navûdeng Kurdekî bi navûdeng li ser televîzyona yekê a Fransî jê pirsîn hew Eyn bêjer ev pir jê got, Hew peywendiyê we li gel Iraq neman, yanî dît ino tiştê ewende bi serê we hat, hîna hûn pirsê ji xwe dikin ka hûn ê vegerin dîsa nav wê welatî ya na. Bawerê em dê xwendinek zelal wê çaxê nebû ji danûstendinê nêvnetewî re, ji qebûlkirin û pejirandina mafê Kurdan de li ser astek nêvnetewî. Yanî gava wî rojnamenûsî, gava ji wî siyasetmedarê Kurd pirsî, gava bi vê bi vê lehcê, bi vî zaraveyî jê pirsî, hew nema em karin bêjin gava wilo got, yanî hemû kesî fêm dikir ino raya amî giştî li li hemû dinyayê li gel wê yekê ku Kurd qedera xwe bi destê xwe destnîşan bike. Wê çaxê em ne hazir bûn. Mixabin teban Kurd li hemû ser çiya bûn heta serkirdayetiya Kurdî tê bîra min yanî bêyî ku ez nava bêjim yanî li gel me pêşmerga bûn li gel hejara bûn li gel ew mişexta bûn li gel ew kesê ku bela bûbûn li serê çiya li gel wan bûn nikarîbûn esel çikê din bibînin. Lê gava diplomasiyetek me xurt heba Yanî baweriya me de ew zerfana hatibûn. Carna dijminê me dikevin jî û ê me hîna em nikarin a xwe bi cî bikin yan jî wek bêjê hel û mercê xwe li ser wan ferz bikin. Mesela Sûriye û Iraq ana neman wek dewlet. Ne ji alî eskerî de, ne ji alî aborî de, ne ji alî sosyal û wek bêjê civakî de ji hemû alî de nemane. Lê em jî Hema teqrîben dikare bêjî ewende bi ser neketine. Rast e mesela li Rojava çend sal heyî hinekî hêzek peyda bûyî wê jî wek bêjî li Xwedê bi ziyad be ew tiştê ana dan û sendinê kurdî kurdî ji dilê me re xweş dike înşallah wê bigihên amacên hîn baştir wê karibên ber xwe baştir bibînin lê gerek yek lehze jî yek sîgund jî ji ber çavê me nekeve dan û sendinê yanî hîna bi rehmet be Lazaref ew bi serpirişdarê min bi sala 89 86 1986 min dîfa kir wê çaxê di axaftina xwe digot Kurd ji bo du tiştan tim paşketine wek bêje û kêşa wan ser neketî. Yek nav xwe de wek di hêza wan têrê nekirî ya di dua nikaribûn duestaniya xwe eleqetê xwe û danûstandinê xwe û kêşa xwe bi dinyayê re bidin naskirin û piştgiriya wek bêje zilhêzê mezin ê biryarder li ser asta navnetewî wek bêje wergirin. Îja ew helûmercana mixabin nehatine guhertin. Hîna eyn in. Gereke dîse em li xwe vegerin û heger yanî ew helûmercana dîse peyda bibin em dîse li hîç wek bêje sebeba negerin ku em ne hazir in jê. Em xwe amade bikin ji van derfetê wilo re ji li nekaw de peyda bibin. Belê ji bo ji bo ku em xwe amade bikin dibê em di nava nav xwe de jî hemahengiyek hebe, di nav xwe de danûstandinek hebe, di nav xwe de bingeha dewletê hebe. Yani bingeha dewletê çi ye? Yekîtiya leşkerî ye, bingeha dewletê çi ye? Yekîtiya aborî ye, bingeha dewletê çi ye? Nizan. Yani evana dewletên çêdikin lê em dinêrin ku eva eva ji not û du diye em bêje heta 2003 tiştekî bû 2003 heta niha hê jî me wan kêşeyê xwe ew nekiriye û em xwe ji bo birêvebirina birêvebirina dewletekî kamil em hê em hê ew nebûne û paşê jî em çi referandûm dikin em dibêjin em biçin ji bo serxwebûna Kurdistanê. Belê. Kak Mirza rast e. Cenabê te rast dibêje. Evana mercê te got mercên serekî ne ji bona wek bêje bi awakê praktîkî bi awakê rastixwe ku Kurd karibin wek bêje çareseriya çareseriya kêşeya xwe çareseriya xwe mafê xwe yê xweser. Wek bêje bi dest bînin. Em vê alî dê baweriya min di dîsê jî ana meselen van çend salê dawî 10 15 salê dawî kêmek bi jî meselen zanko çêbûne li Kurdistanê elhamdulillah berê jî hebûn lê ana ê me ne zankoyê me ne rêbazê xwendinê ê me ne bi siyaset û eql û hiş û mejiyê kurdî tên nivîsandin mamosteyê me ne lê meselen peymangeha jî wa lê lê hîna jî zeîf e baweriya min de geşek geşepêdanek lazim e. Hilbijartinek ji siyasetek bêtir praktîkî bêtir guncaw û bihêz lazim e ku karibin çareseriya ji van kêşar bibînin. Yani êm em nikarin bimînin bende walla em zanibin hîna rehma Xwedê lê bi Samî Abdurrahman carekê li gava hatibû Mosko sala 1983 min jê pirsî ewî di rojnama xwe de dengê gel navê rojnama wê partiya wî nivîsandibû got em serxweşî li Mihemed Hesen Selman dikir. Yekek ji siyasetmedar û ekonomîstê aborînasekî yekcar bi nav û deng ê Iraqê bû. Jê re nivîsandibû wek bêjî serxweşiya ku jê re nivîsandibû gotibû gava gijmer lazim bû rawişkariyê bi wî bikin, alîkariya wî bistînin, got çi li ser erd û bin erdê Kurdistanê mafê me ye, yanî ji mara me em bêjin çi xwase ye û ji petrolê, ji ziraetê, ji hemû tiştê ku li dora me heye, got li welatê me çê dibe çi xwase mafê me tê heye. Îja di wê wek bêje ew nama serxweşiyê de nivîsandibû di rojnama xwe de. Gava me ew dî min jê re got mamosta em karin bêjin ino we şer kir, Hûn bi ser jî ketin lê we nizanîbû hûn çi dixwazin. Mixabin tiştekî karîkatorî ye. Gava ev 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 beşa helbest yanî rêz û îhtîramek me yanî yekî ji van kesî ku gelekî dostaya me hebû û min gelekî wek bêje rêz lê digirt Samî Abdurehman. Lê wî Wê çaxê de wek bêjî peywendiyek xas taybet nav min û wî çêbû. Yanî min gelek cara jê re nivisand ji gotara ji govara wî re rojnama ku derdixist dengê gel. Îca yanî di vî dîsê jî mere kar ji xwe bipirse. Yanî merc nîye tenê tu bi ser ket ji alê eskerî de ji alê leşkerî de gotê hemû tiştê te cî bû tu karibe wek bêjê şert û hel û mercê xwe li ser dijmin ferz bike. Pêwîst e evan Milmilaneyeke milmilaneyeke şaristanî ye. Eger di hemû buaran de, di ilm de, di teknolojî de, di hemû buaran de ku tu nikaribe wek bêje serfiraziyê û wek bêje serdest bi, tu nikaribe têkeve wê milmilaneyê û rikberiyê bi dijmin re. Her tim ême ev tişta li ber çavê me be. Divê qeweta me ji cem me be. Divê em wê hêza xwe çêkin, hêza ilmî û zanestî a ku karibe kêşa wek bêje pêşa me ron bike û çareseriya ji bo wan bibîne. Belê mama, ilmê zanist û ew dikeve ser stûyê barê ser ew kê milê akademisyenê me nin, şarezayê me nin, xwendayê me nin û zankoyê me nin. Ewa ewa barê ser wan dibe ewana êdî hewl bidin bi awayekî ke van tişta çareser bikin ya jî vî eqilî bixine nav ew ê siyasetê jî. Lê di axaftinê cenabê te de ku ku kabira gotiye hûn nizanin çi dixwazin. Aya aya 93% ku got bi belên dan gotin em serxwebûna welatê xwe dixwazin. Eva eva ne bersiva wî tiştî ye. Ku xeyn ji wî gelek kes, gelek alî, gelek kes bi salan e ji me re dibêjin Kurd nizanin çi dixwazin. Lê lê bi dîtina min ew ew belêniya ku 92% 93% gotin em serxwebûnê dixwazin, eva bersiva wan e ku wanê ku digotin hûn nizanin çi dixwazin ya jî Kurd nizanin çi dixwazin. Eger izin hebe mamoste Belê fermo. Min ev nemûna rehma Xwedê lê bi Seydayê Samî Abdurrahman min got li munasebak dîtir de. Em nayê mala ême min berê niha jî min got hebûna referandum ev tişkî din e. Lê gava got mesela. Zanesta me têrê nedikir em zanibin ser erd û bin erda Kurdistanê petrola me çend e. Em bêjin li tu zanî ku li Kurdistanê madenên hene bi seda go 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 nehatine nehatine ne karanîn nehatine derxistin û nehatine jî wek bêjî firotin. Û ew ê ku carna meselen hayê min jî heye go Rûsya û Sovyetiya berê li ser lêkolînên mezin çêkirine û ew jî ana yanî dîsa jî ne destê Kurd e. Kurd li ser wek bêje nasekinin ku bikin pe'ra xwe bikin wek bêje sermiyanê xwe. Mebesta min ji vê bû. Bil'eks min mebesta min warê siyasî ye. Mamosta min mebesta min warê siyasî bû. Aha. Îja warê siyasî hîç şek û guman tune ku referandûmê welamek, bersivek ewende eşkere û ron û xurt û zelal da heme dost û dijminan. Wekî Kurd miletek in wek hemû bi miletê herêmê û ew jî mafê wan wek hemû wan welatê ku hene û heme 200 netewê ê ku di endamê Yekîtiya Netewan e li dinyayê mafê wan heye ew jî çarenûsa xwe bi destê xwe wek bêjî bikin. Ew jî bibin xwedî xwediyê qedera xwe û ser erd û bin erda xwe. Mebesta min ji vê bû ji alî zanînê de, ji alî wek bêjê qeweta hizrî de, fikrî, zanestî de. Mebesta min ew bû. Îja ew jî sala 1986 hevdîtina min pêr 83 bû. Ew babetek din e. Ev tev li vê a mesela referandumê nabe. Qet. Yani du tiştê cewaz in. Ji ber wilo ê min got ana elhamdulillah zankoyê me hene, peymangê me hene, Kurd li welatê xwe dibin textor, dibin profesor, dibin di hemû waran de, di warê heta di warê ragihandinê de ana beşê ku me çêkir berê 15 sala ana dora 20 15 wek bêjî doçent û profesorê me hene. Yani evana giştî qewet in, ana hêz in. Lê berî niha tune bû. Kurd bêpe'l bûn ji hemû van zanestana, ji hemû van şarezayana. Ji gava min got gava ku rehmetê Samî Abdurrahman ew dûre nivîsandibû gotibû çi însankî baş e alî me kir bizane bê çi xwest pe'ra me ji petrola Iraqê ye. Îja wê çav min jê got hîç kesekî dî jê re negot. Tu baş li pirsa min tê Belê belê. Min jê pirsî min got Seydayê Samî eva hanê nayê mana ino we şer kir hûn bi ser jî ketin û we nizanîbû we çi dixwazin. Ev yanî sala heftê û hefteyê di gava bi ser ketin nizanîbû wê çaxê ji Nebîçî Mihemed Hesen Sîma axir ew ew serokê sendîka abûrînasê Iraqê bû. Ev çîrok Belê mamoste ez ez tê dikim çi din min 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 xwest ez ew ê bi heva girê bidim ku ku gelekî siyasetmedarên dinyayê jî û ê nizam derên din jî dijminên me ji me Dibêjin Kurd nizanin çi dixwazin. Min ji bo wî got gelo gelo ew seda not û heft not û dudu not û sê ku bersiv belên dan ji bo serxwebûnê ka Kurd dixwazin yan naxwazin dizanin yan nizanin çi dixwazin. Ê min mebesta min ew bû yanî Kurd dizanin çi dixwazin lê ewana naxwazin bînin ziman tiştekî din e. Rast e na na ana wek bêje eva hanê nema pirs e. Ana heme bi awakê eşkere dizanin piştî referandûmê wekî Kurd jî wî dawa wî mafî dikin ew mafê ê ku ew me liyaqê wî nabînin ew nabînin em xercin ku em jî bibin serbixwe û bibin dewlet. Yani ew ji ana tê gihiştin ji ber wilo jî ji hemî îtîfaq dikin hemî xwe didin ser hev û dibin yek dijî serxwebûn û dijî hemî wek bê şiklê Em bêjin serxwebûnê û azadiyê. Eva hanê ana nema. Yani yek ji xwe ji xalê ê herî giring ê mijûyî ji referandomê re ew bû cewaba hemû kesî da. Welama hemû kesî da ku wekî em jî ji wî heqî danakevin. Em jî dixwazin heta dinya giş diş sekirî wekî min got yanî kak Mesûd got yanî em nexê çend be bihayê wê çend be Bacayê çend be em pê xwe nagirin, divê em raya miletê xwe zanibin û miletê wî jî deng da û cewab da û wek bêje welam da got 93% em bi azadiyê re ne, bi serxwebûnê re ne û bi referandoma xwe re ne. Eva hanê yanî wek bêje tiştekî gelekî gelek mêjûyî bû. Dîsa dîsa mamoste em ev referandûm diyardeyekî bû ya jî pêşhatekî bû ku eşkere nîşan dikir ku milet ji ji dîrokê heta niha digotin Kurd nikarin bibin yek, nikarin yekîtiya xwe çêkin. Lê di referandûmê de me dît ku. Ji hema bêjin ji navend ku navend Hewlêr bû hemî diaspora û hemî Kurdistan hemî bûne yek di nav di nav daxwaza referandumê de hemî bûne yek. Yani ew fikra ku Kurd nikarin bibin yek ew jî ji ortê rabû. Way. Zanîn çawa Kak Mîrza zan te pirsa xelas kir lê ez li Hewlêrê bûm gava 25 mehê û berî wê jî û piştî wê jî û hîn jî di wê demê yanî. Bi rastî dawetek bû. Yanî şahiyeke ewende mezin bû. Yanî çend mêvanê min hatin ji Ewropa, hatin tenê ji xwe bibînin. Tenê dixwestin bibînin wê rojê. Yanî kes gelek hebûn bi yanî ji wan derd bûn. Got hinek karibin vê a dilê wan bêjin, eşkere bikin. Bêjin hûn jî karin bibin serbixwe. Yanî ev ahanê ji vê alî de wek te got yanî her çar perçeyê Kurdistanê kirin yek. Tu bi xwe jî dizanê li Ewropa ew manifestasyonê mezin, ew xwenîşandanên mezin ku çêbûn ne tenê Kurdistana Başûr yanî xort û keçê bi Kurdistana Başûr bû pê re dibûn. Belkî bileks jî belkî pêçewane yanî Kurdê Rojava û ê Bakur û ê dîtir ji ê Başûr jî bêtir bûn di nav wan manifestasyona de. Yanî eva dê xwanêkirin wekî qedera me gişa yek. Her car carna hizbê me û partiyê me û gel me ji hevdû dûr dixin û me hevdû wek bêje orta me wek bêje aloz dikin lê dujminê me jî û dostê me jî ê ku bi rastî dixwaze bibîne û kurd kîn û çi ne û çi dixwazin ew hîç ferq û cewaziyê naxîne. Ew zanin gi li Kurdistana Başûr gi referandum serketiba bêguman serketina hemû kêşa kurdî li her çar parçan û ew jî dîsa ji wilo ye. Yanî Serxwebûna perçakên Kurdistanê serxwebûna Kurda ye. A miletê Kurd e, a zimanê Kurdî, a adet û teqalîdê Kurdî, a kultûr û wek bêjê hemû binaxa hizrî hebûna Kurda ye, edeba Kurdî ye, mêjûa Kurdî ye ku wek bêjê naspêdanê bo hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê li her çar parçan. Ji ber wilo yanî qedrê wê qîmetê wê nayê yanî çi dibêjin jimartin em bêjin wela tenê ev ji mer kir yan jî ser em azad kirin nîr ji nîrê bindestiyê kêmanî ji aliyê teorîk de em rizgar kirin em hemû kesî nas kir wekî em jî xwedî wan mafan e, em jî mirov in û em hîç kêm nînin û elhamdulillah ji ev pêşveçûna ana ku li Hewlêrê çêbû tev hemî zehmetî hene, tev hemî dijminayetî, tev hemî komploy ê ku ji Kurda çêbû dîsî ji Hewlêr ana ji hemû ji piraniya bajarê Iraqê xweştir û çêtir û paqijtir û pêşketîtir e. Yani ji ber wilo dîsê yani eva hanê dîsê endirekt bi jî welam û bersiva wan kesan ê ku nehezê Kurdistanê û Kurdan dîsê tim dixwazin me têxin bin pirsê wekî wella dibê ku hûn hûn nexerc bin, hûn ji heq dernakevin, we wek bêje heta dawî we nikarîbû wek bêje çarenûsa xwe bi destê xwe wek bêje bikin. Belê, belê spas mamoste lê ewanê ku wisa digotin êdî ez bawer nakim bikaribin wisa bêjin. Ji ber ku bersiva her kurdekî heye bersiva wan bide bêje binêre em em wiha me wiha kir û me ha kir û me bersiva we jî da û her kesî jî ê dinya jî da ji bo wî êdî ez bawer nakim kes ku ku cesaret bike ku wî pirsî jî bipirse ya ji wî jî bêje. Kak Mîrza zanib qise û axaftin karibê jî nikaribe ji mafê hemû kesî ê xirab jî jî bes baweriya min dê tiştêk ji me kêm ew e wek bêjê siyasetek navxwe hundirû siyasetek aborî û civakî siyaset dizanê Îsraîl di salê gava ku hat damezrandin zanê şê di wan kîbûtsê xwe dê bi însanê xwe ji Ewropa tanî bi erdê girê didan bi erdê 30%, carna nîvê hemê serkirdayetiya wan di hemû baran de tim ew kesê ê ku li nav kîbûtsê mezin bûbûn û ê ku li wir îş kiribûn. Gava ê me ev siyaset ji me lazim e. Ana mixabin bi daxewe yanî ê me ne wek rexm. Hemû kesê me ê gunda ana ê ku wek bê xwarin û vexwarin û wek bêjê hebûna aboriya Kurdistanê bi dest dixistin ew ana giş bûne şifêrê teksiyan zan çi dev ji gundê xwe geriyane. Ev xêr û bereketa ku li Kurdistanê de heyî pêwîstî heyî bi siyasetek nuh. Mebesta me ew siyaseta a ku karibe wan têxi kar, karibe wê rewşa wan di wir de xurttir bike. Yanî Iraq giş karibe wek bêje berketa Kurdistanê bikire. Ew heme ji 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 genim bê, ji ceh bê, ji çi dibêjin ji heme ji pambo bê, ji zeytûna bê Heme mastê kurdî li heme Iraqê digotin libin erbî. Yani mebesta min ew siyaset lazim e anha. Yani ew ê ku berê berê û ew jî anha kak Mesrûr hayê min jê heye yani bi cidî li ser vê meselê sekinê çaksaziyek nih bike bike ku însanê me berhemhêner be. Ne tenê Em bêjin tiştê ku bi destê xwe çê nake tenê wek çavî ji derve bi wan xwarina xwe wek bêje ji derve bikirin. Eva hanê gelekî muhim e ku kar kirêkar û cotyarê me karibin wek bêje wî tiştê ku miletê me pêwîstiyayî pê heyî wan wek bêje berhem bînin. Îja em jî hêviya serketinê jê dixwazin wan çaksaziya ku lazim na nabe goge welatê me ewqase xêr û berketa wî hebe ser erd û bin erdê ewende dewlemend be û ew ê însanê me ê ku ser erdê ê ku bi qirnayê bi sedsalayê dijiya ji keda xwe û ji te'ba xwe û ji zîraeta xwe û çandiniya xwe ew ana wela bûyî şifêrê teksî Bûyê meselen tenê bajar gemar dike û jiyanê buha dike û hemû tiştî ji wek bêjî eksî got tiştê tê xwestin. Îja ev ji ana dîsê em hêviya serketinê jê re dixwazin û bi hêvînê got ew çaksaziya got tê behskirin bibe praktîk û li zû ne dereng Kurdistan wek bêjî karibe vegere ser ezmûna xwe yê sirûştî, tebîî a got karê wek wê Bijiya Kurda berdewam bike û karibin wek bêje serxwebûna wan ê rasteqîne wek bêje bi dest xîne. Belê. Mamoste niha tu bi xwe jî li Hewlêrê dijî li li û li nav zankoyê de dijî û wek ewkekî jî haya te hema bêje ji hemî aliyên Kurdistanê jî agahî bêjin heye. Hestên referandumê anha çawa ne li nav Kurdistanê? Wek hest xelk çi dibêje, çi difikire? Wek helwestek hebû wek bêje em bêjin hestek giştî li cem gelek ji roşenbîran ji hemû çîn û grûpê civakî komelayetî got navê xwe dikiribûn em em referendçî ne, referandumçî ne. Yanî em tev hemû wan Em referandumçî ne. A referandumçî ne. Eva hanê jî ev jî kêmek bê jî nîşana em bêjin asta berzbûna moralê Kurda dide. Yanî meselek tiştek ne tenê hebûna xweşiyê û wextê xweşî hebe hemû kes bikare qebûl bike. Lê gavek zehmetî çêbûn, gava ku ew bi embargo çêbû ser Kurdistanê, tu wan jî qebûl bike, dikare bêje ez hîn jî li ber li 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 berdewam im li ser baweriya xwe bi bi tiştê ku min ji aliyê manewî û ruhî de wergirt ji referandûmê de, eva hanê ji serketinek e. Astek manewî berz e. Îja ji ber wilo jî yanî baweriya min de Çi qasî ew zehmetî hebûn, yanî ême gava ku em diçûn vedigeriyan yan diçûn Ewropa piştî referandumê. Teyare tune bûn. Ê em diçûn di riya welatekî du welata re em derbas dibûn heya ku em bi yanî ji em bêjin sefera 5-6 saeta dibû sê roj çar roj. Yanî zehmetî hebûn. Lê ya esas ew e gava em bêjin em hazir bûn wê bacê bidin em karibin em jî fêm bikin wekî ew dijmin a me naxwaze, dijmin xêra me naxwaze, dijmin riya me digire, dijmin Mamoste belê. Naxwaze wek bêje em ser bixwe. Çend du yek du deqê me maye ez nizanim qe pirs hene tune ne kes pirsan ji me re nenivîsand ez bawer nakim ku pirs hebin û ez dixwazim gotinên we dawiyê gotinên we de elbet hinek tiştê me dinê jî hebû min ê bipirsiya lê wextê me nema mesela rola İngiliza di vî tiştî de ji ber ku ê Amerîka her kes behs dike lê İngiliza kes behs nekir heta na min ê wî jî pirsiya lê wextê me nema ez dixwazim tu gotina xwe yê dawiyê çi dibêjî, çi pêşniyar dikî ji bo ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji bo siyasetmedarê Kurdistanê, ji bo. Akademisyenên Kurd. Min ji bo bi giştî wek bêje desthilatê û ji bo hikûmeta herêmê min kêm zêde min tiştin gotin yanî tenê dawa serketinê û pêşketinê ji wan dixwazim û bi taybetî di siyaseta kak Mesrûr de a çaksaziyê înşallah wek bêje serkewtî be. Lê ba ez dixwazim li ser mesela ragihandinê destxweşiyê li we dikim. Saeta we xweş be, çarpel medya be, gelek ana qenatê kurdî çêdibin ev ê li ser Facebookê, li ser wek bêje mass media a a înternetî. Ewa hin gelekî giring e. Yanî ê me lê baweriya min dê yanî gelek cara hinin hene derdikevin mere wê gotara pêwîst, wê xîtaba lazim ne ew têgihiştine û ne jî digihînin. Yani xwe mandû nakin. Ne ew kesê ê go ke em bêjin li ser wê astê bi go zanibê ragihandin çi ye. Ragihandin li heya go mesela çar salê ê go mere dixwîne 38 heya 40 madî wek bêjin mere dixwîne. Ya di dua ev wê ana mihneyeke ya jî profesyoneke zor profesyonalîz bi ilmî, bi zanistî pêş ve diçe li dinyayê. Yanî pir heyf e ku tu gotara xwe teslîmî şexsekî bikî yan şexsekî ku ne şiyaw be ne li qeysir wê ji heq bê der karibe wek bêjî temsîla wê gotarê bike. Îşe ji ber wilo baweriya min de ez destxweşiyê ve dikim ku hûn vî awî de berî gelek ava dest pê kiriye û karibin wek bêjî hinekî nav xwe de bela bikin van pirsana Yani meselen çi arastiyê ku hene di barê ragihandinê de, ew tiştê ku ragihandina me yê klasîkî nakin hûn karin bikin. Ji eva hene ji ana baweriya min de diyardeyeke nuh e, cê dilxweşiyê ye em hêvî dikin ew nebe jî tenê mucamele û destxweşiya wek bêjê hevdu wek bêjê ji hevdu xweş bikin lê ew tiştê lazim ew tiştê giring ê hene bê behskirin, heger ku gişî neyên behskirin ji ber ne mumkin e tiştê me royê stratejî me re karib vekirî bêje, car heke center lazim. Min hinekî dirêj kir. Ya rica dikim mamoste ême di heftê de 20 heb bernameyê me heye, dîrok heye, mêjî heye, siyaset heye, tarîx heye û edebiyat heye, muzîk heye. Yani nêzîkê 20 heb bernameyê me di heftê de heye. Berê bînerên hêja em carekin spasê mamoste dikin ke her çend tenduristiya wî li cî nebû jî me neşkênand daxwaza me qebûl kir. Mala wî ava be îşelah carekî din de em ê carek din li bi mamoste re bernama dirust bikin. Hêvî dikim ew me neşkêne em gelek gelek spasê wî dikin. Bînerên hêja referandum referandum di dîroka Kurdistanê de gavekî giring bû, gavekî pêşketî bû, gavekî bû ku ku Kurd cara ewilê ye li riyê dinyayê xwe dide nîşan ku dibêje binêre ez ev im û ez viya dixwazim 92% yê wî dibêje ez viya dixwazim di riyê dinyayê de her çend dinya lê xwehî derneket her çend dinya û û hem welatên pêşketî nexwestin tarî çi xerîtan Rojhilata Navîn biguherin niha ji me re digotin wextê wî nîne ji me re digotin nizanim çi ye lê dîsa jî Kurd tarîqa ku gotin roja ku gotin ew roj referanduma xwe kirin ew roj ji bo hemî dinyayê gotin binêre em miletekin, em netewakin, em serxwebûna welatê xwe dixwazin, em dixwazin jiyana xwe bi xwe bidomînin, êdî bes e ji vîjdan û taqeta dinya wî qebûl nekir ew tiştekî din e. Em hêvî dikin ku ku ew roj roja referandûmê bibe hemî rojên Kurdistaniyan, hemî rojên siyasetmedarên Kurd û em carekî ji vir spasiya hemî ew kesên ku di wî karî de Qasê gavek be jî, qasê mezindiya cihekî genimekî be ku keda wî gihîştiye wî karî em spasiya hemiya dikin û ji nava bimînin di xêr û xweşiyê de ji bîr nekin li dû me bernamekî dinê heye dîroka dûr û nêzîk kek Osman Aydin û Memet Gül dê piştê min 10 deqe piştê min dê dewam kin ji me neqetin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi bernameyekî û bi mijarekî nû hefta pêşiya me em ê hev bibînin û bi xatirê we. Spas mamoste. Êvar baş. Gelek spas.